Belê, li ser civîna ku di navbera berpirsyarê Rêxistina Swêd ya PDKS'ê li gel berpirsyarê doseya Sûriyê di Wezareta Derve ya Swêd de hat encamdan, ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Birêz Xelîl Xano, berpirsyarê Rêxistina Swêd ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Birêz bi xêrhatina te dikim. Eger destpêkê tu me behsa mijarên ku te li gel berpirsyarê doseya Sûriyê di Wezareta Derve ya Swêd re gotûbêj kir, hûn ser çi mijaran rawestiyan kerem bikin. Belê spas dest xweş. Belê dîtinê me bi hikûmeta Swêdî re bûn. Ji berê de danûstandinên me bi dezgehê Swêdî yê sivîl re hebûn û ser asta bilind ya hikûmetê jî hebû. Yanî karin bêjin ev hat berdewamiyek bû ji wa dîtinê ku em bi Swêdiya re ser astê hikûmetê û wizareta xariciyê re dikin. Ew xalê girîng jî bi rastî yê ku li ser agenda bûn divê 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 civînê de Mesela hinek rewşa Sûrî bû û pirsgirêka Kurdî bû û yek duayê herî germ em karin bêjin ya ku germtir ji hemiya ya ku wa dixwest ferhayî serê bistewilin mesela nêzîkbûna Swêd û Finlanda ji Tirkî re û derbasbûna NATO. Belê. Birêz ji xwe te got yek ji mijarên ku hat gotobêjkirin di wê civînê de rewşa Sûriyê bi giştî bû û Rojavayê Kurdistanê û pêşveçûnên ku li deverê rû didin. Helwêsta welatê Swêd çi bû di vê derbarê de, derbarê rewşa Sûriyê û navçeyên Kurdî? Belê derbasê rewşa Sûrî de yanî derbarê rewşa Sûrî de Swêd welat parçek ji welatê dinyayê ye yanî yê têne ye di nav welatê EU de ye. Yanî cewaziya dîtina wê nîne ji welatê wek Amerîka, ji welatê Îtihad Ewropî, ji welatê FN'ê. Ew her tim gotine û meyzêrin weke divê çareserkirina pirsgirêka Sûrî ser esasekî nav yanî levhatineke navdewletî bê, welatekî teedudî, destûreke nû ku razîbûna hemû pêkhatiyên wê ne tê de hebe û mafê we berçavkirî bê. Belê. Li ser derbarê rewşa navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji xwe hûn li ser dan û sandinên Kurdî Kurdî jî rawestiyan her wiha piştevanîkirina doza Kurdî bi rêyên aştiyane. Eger tu ji me re li ser vê mijarê jî tu bisekine bi çi şêweyî gotobêjî li ser vê yekê li ser pêşveçûnên Rojavayê Kurdistanê û dan û standinên û piştevanîkirina doza Kurdî bi rêyên aştiyane çawa hate gotobêjkirin? Belê, yanî ew KDP bi sifeta sefîra li Wizareta Xariciyê berpirsê melefê Sûrî ye. Diyar bû weke dibê mutela bû ser we de. Nerazîbûna xwe da xuyankirin ji hinek grûpê çekdar de. Ev ê ku li Efrînê û hindek partiyê dî de li Kurdistanê serêkaniyê wa de ev ê radîkal. Diyar bû nerazî ne. Piştgiriya xwe yanî da xuyakirin ji ji weke dibê hîwara kurdî kurdî re û tekez kir ku em her tim dibêjin jî wextê em wa dibînin teva ê her du terefê kurdî ku muhawilekên îstiqlaliya biryarê cem wa hebê û girêdanê wa bi ecindê ji derve nebê da karibin ber ve biwerin. Yanî ser vê meseleyê tekez kir bi rastî. Baş e, li ser Kurdên ku li welatê Swêd dimîne û niştecî ne ji xwe ev jî yek ji mijarên ku hatin gotûbêjkirin di civînê de. Yanî helwêsta Swêd ji revenda Kurdî yên ku li Swêd dimînin çi ye? Yanî bi çi rengî seyrî Kurdan dikin li Swêd? Yanî çawa Kurd ji Swêdin ya salê hefteya bikarin bêjin Swêd Kurd hatin. Ku revenda kurdî li Swêd gelek fereh bûye. Gelek kurd li Swêd çêbûne, li Swêd mezin bûne, xwe li Swêd dîtine. Yanî girêdana gelek kurda li Swêd ne kêmî girêdana wa welatê wa be ye. Yanî li watê meyzandin weke kurdê Swêd û kurda di cihê xwe di gelek dezgehê hemî sivîl û hemî hikûmî perleman de li Swêd dîtiye. Giringiya her tim jî ev mesele tê ser ziman, giringiya balansekî nexîdina weke kurdekî li Swêd dijê û kurdekî pirsgirêka xwe ve girêdayî bê. Ew xwe jî vê meseleyê weke zengînbûn ji kultura swêdî re dibînin, na yanî bi başî lê dimeyzênin. Belê. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Xelîl Xano berpirsyarê Rêxistina Swêd ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro ti mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim.